Çente dest. Beyanî baş. Roj baş. Êvar baş. Şev baş. Qels. Jar. Çargoşe. Qelew. Heval. Xwe. Botî. Ferzende. Kî. Bi şev. Li ser. Li pêş. Li ber. Li paş. Şev. Banû. Niha. Giran. Tenik. Stûr. Xurt. Tûj. Gir. Kêr. Bexçe. Roj. Êvar. Spas. Baş. Di de. Der. Li mal. Li ku? Ez im. Tu yî. Ew e. Em in. Hûn in. Ew in. Ez Kurd im. Ez Polanî me. Tu Kurd î. Tu Polanî yî. Ew Kurd e. Ew Polanî ye. Em Kurd in. Em Polanî ne. Hûn Kurd in. Hûn Polanî ne. Ew Kurd in. Ew Polanî ne. Ez Fransî me lê tu Japonî yî. Em Îngilîz in lê hûn Amerîkanî ne. Tu Kurd î? Na, ez ne Kurd im. Tacîn pismamê te ye? Na, ew ne pismamê min e. Tu yî? Na, ne ez im. Zarok li ser sekoyê ye. Birayê min li paş derî ye. Kî li pêş derî ye? Xwendekar li pêş derî ye. Birayê min di jûrê de ye. Gelo hûn Fransiz in? Mamoste li ku ye? Ew li malê ye. Xweha te hevala min e. Navê min Tacîn e. Hûn çawa ne? Spas, ez baş im. Hûn çawa ne? Sînem jina te ye? Na, ew ne jina min e. Ew dotmama min e. Dotmama min Sînem mezin e. Ev jûr çargoşe ye. Lê birayê min Ferzende piçûk e. Defter tanik e lê pirtûk stûr e. Pênûs kurt e.